Piştî destpêkirina şoreşa Sûriyê gelek guhertin derbasî Sûriyê bi giştî û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bûn. Lê bi giştî rêjeyek bilind ya welatiyên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê koçber bûne û zingilê metirsiya guhertinên demografî lê dide. Bajarokê Girkêlekê yê Rojavayê Kurdistanê wekû nimûne ku niha li kolanên wê dîmenên welatiyên biyanî ango ne xelkên deverê tên dîtin. Di vê derbarê de xwediyê ofîseke xanî û zeviyan ango ofîsa eqaratan behsa rewşa bajêr di vî warî de dike. Wextekî dolar 650 şêstî bû heqê şiqê sê milyon bûn. Niha dolarê kêmî 500 ye şiqa bi 5 milyon û nîva 6 milyon e. Yanî elek tê de heye. Xanî şiqa çûna se hezarî. Xaniyê erebî dana 15 hezaran. Ev niha gelek camêrê feqîr hêviya min ez xanîkî ji wan re bînim heyvê bi deha jî yê erebî li esef nîne. Bi nisbet û nisba ereba taban tiştekî ekîd e xeterbûna wê heye. Ev însanî îro werê meselen gelek menatiqê min hene çima hesran îro hatiye vê dê şiqê kirê dike bi sehezarî. Baş e. Yek meselen bi nisbe mewadê xîzaî giran e, kirê giran e, gelek menatiqê dî hene hesran çavê xwe berdane vê vê nuqtê yanî ez dibêjim ne ji ber xwe hatine. Tevî rewşa giştî ya li Sûriyê û ya li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî lê li gor daxuyaniyên Encûmena Niştîmaniya Kurd û çalakvanan ku sedema sereke ya xirabiyê û koçberiyê siyasetên PYD'ê ne ku bi tena xwe dixwazin Rojavayê Kurdistanê birêve bibin û berdewam ciwanan, çalakvanan, siyasetmedarên Kurd digire. Tevî wê yekê jî PYD berdewam rexne li koçberan dike û dibêje bila vegerin welatê xwe û dernekevin ku banga endamekî Encûmena Zankosaz ya Rêveberiya PYD'ê wiha dibêje. Zanibê ev însan divê werin divê werin hala ewlekariyê heye em nizanin xelkê ku ne ya baş ew e ku ev xelkê ji derve ne li cihekî akincî bibin weke kamp hene ew hene rêkeke wilo ji war werê danîn yê gelekî baş bê lê ya giring bila miletê me zanibê rojekê ev ê ji derve aramiyê çêbibe welatê we ye xweştir e xaniyê xwe nefiroşin ji dest xwe nedin. Siyasetên tekane astengiyê li ber jiyana siyasî û aborî û hemû hûrguliyên jiyanê ji aliyê PYD'ê ve bêhtir rewşê aloz dike. Berpirsekî şanederiya Girkêlekê jî nerîna xwe di derbarê rewşa bajêr û rewşa girtî dide diyarkirin. Yanî dîsa pêkhatiya herî giring ya herî mezin dîsa Kurd in. Li ser ser notîrine lê kêmtir bûa rêjeya pêkhatiya Ereb belkî deha heta pazdeha yan kêmtirî bê nabê. Hejmara pêkhatiyê Kurd li Girkêlegê hejmara nifûsa wê miletê wê na berî şoreşê zêdetirî 35,000 a bû lê îro mixabin me got ev rewşa werta kêm bûa belkî digihê heta 25 heta 100 hezarî pêkhatiyê dî Ereb yek ku ji va parêzgehê dî hatin li vê dê bi cî bûna hinkî zêdetir bûa. Texyîrek demografî em pê dihisin ên çêbûye di bajarokê Girkêlegê de lê ne wî şêweyê gelekî mezin û fereh ku miletê me xwe jê tirsênê. Di van rojên dawî de PYD ragihand ku ew ê li Rojavayê Kurdistanê dest bi ser hejmarekî bike ango dest bi îhsaiyê bike. Çalakvan û şopîner jî dibêjin hevdemî hesinkirin û xweşkirina jiyanê li ber erebên xemer û derbederên ku hatine navçeyên kurdî ji aliyê PYD'ê ve tê kirin. PYD dixwaze Rojavayê Kurdistanê vale bike û ji ber rêjeya bilind ya koçberiyê dibêje ku di encama serhejmara wê de kurd li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê gelekî kêm bûne.